Kerem kes. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد گلی گهدارن هجا اویندارن ملای جزیری اویندارن دیوانا سیدای ملای جزیری. ایرو ام به درس خواه ji medresa xwe ji we re pêşkêş dikin. Ger ji wê hûrî siriştê îşweyek îzharî bit, dê bibit narê Xelîlullahî dû jehsarî bit. Wer ji ber perdê yedê beyda bima cezbê te der, şems û kewkeb dê hilên alem te jî enwarî bit. Eger ji wê hûrî siriştê, ewa tebîetê wek ya hûriyan e. Îşweyek îzharî bit, delalîkê bide min, nazdarîkê bi min re biket, keyfa xwe ji min re bînit, dê bibit narê Xelîlullahî dûjeh sarî bit. Hezretê Îbrahîm çawa avêtin agirî de, Xwedê Teala got ya naro kûnî berden we selamen ala Îbrahîm. Eynî mîsal, ev qelbê min ê ji muhebbeta îlahî wekî agirî, wekî agirî dewamî xwe dixwit, wê eynî wek wî narê Xelîlullah lê bêt, ne germ dibit, ne sar dibit, ez ê di nêva wî weziyetê de bimînim. Wer ji ber perdê yedê bayda bime cizbê te der, şems û kewkeb dê hilên alem te jî enwarî bit. Di vê dê de jî telmîhî ji mesela Hezretê Mûsa re heye. Eger destê xwe, ew destê spî ji muciz ji bin perdê bê derxistin, şems û kewkeb, roj û sitêr dê hilin. Wê ji ortê rabin, wê ji halê rabin, alem tejî enwarî bit. Alema dinyayê hemî wê tejî nûr bibe, pertew bibe û ne şemsê re ne jî ji kewkeba re tu îhtiyacî û pêdivî namîne. Werjik eksa xemrî yan qewsê qezeh dit ya semîn, dê gul û reyhan bibarin tê ku tê gulzarî bin. Eger ji eksa xemrî ya. Xemrî ew şîtka pîreka zemankê eniya xwe talan navê wê pîre ye. Eger vêca ew xemrî ekis bikit vedit vejenit, vêca vedana wê bide bi qews û qezeh, bibe keskesor bide çîçeka yasemînê. Wextê welê çêbî dê gul û reyhan bibarin tê ku tê gulzarî bin. Dê gul û reyahîn wê her me bizarit û hema tê ku têk seranser em ê bibîn baxçê gulan. Şem'î dê can did ji şewqê. Bê te ber subhê nefes narit axir ger bi moyek behsê zilfa yarî bid. Eger em moyekê tinê behsa moyê zilfa yarê bikîn, pertewî û rindî û xweşkû û delaliya vê zilfa yarê findiz tamirit, şem'î dê can did. Bê te ber subhê nefes. Subh, subh wê ji halê rabit. Ruhnaya subhê dahî wê ji halê rabit. Narit axir. Ger bi mûyek behsê zilfa yarî bit. Em behsa zilfa yarê piçkî bikîn, ew ê serê. Şem'ê, findê û sibeh jî wê reş bit. Silsila behsê ji xûna dil ber an zilfa bi çîn dê xeta bit navê misk er nafe'ê ta tarî bit. Silsila behsa me Em ji xûna dilê xwe behs bikîn. Ewa xûna ew xûna dilê me ewa bi zilfa çînçîn ve mayî ji kerb û derd û muhibbeta yarê. Wextê hûlê hebe dê xeta bid navê misk. Em behsa miskê bikîn wê xeta bid, wê nerast bid. Er nafe'ê tatarî bid. Em behsa miska ku nafeya tatar e dahî em behsê bikîn dîsa xeta ye. Lewra ew xwîna ji dilê me bi serê zilfa yara me ve bimînit, ew xwîn bêhna wê bêhtir e ji zilf bêhtir e ji miska tatar jî. Toqê gerden helqe'ê zunnarê zilfa yarê min. Dê kilîta kelbê eşqê helqeya Zunnarî be. Zunnar navê wê şîtka filah özellikle keşeyên wa, rahibên wa, metropolîtên wa didin pişta xwe toqek sor e. Bije dibêje toqê gerdena min bila helqea Zilfa yara min bit. Wek zilfa wê hulê bibe helqe, bila ew bikeve gerdena min. Çira dê kilîda kelbê eşqê helqeya zunnarî bit. Seyê eşqê, tesewuf ehlê tesewufê hemî vê tewadeyê dikin, bêje seyê eşqê bit. Yê ku lawlava eşqê dikit, kilîda. Kilîda wa lazim e ew helqeya zunnarî be. Ew helqeya wek ya zunnar lazim e ew be. Eqdê îhramê di eşqê de ku pîrê eşqê best, dê çi xem ger xerqe'ê rehnê xane'ê xemmarî be. Eqda îhramê di eşqê de ku pêrê eşqê best yanî eqda îhramê tedî mirov diçe îhramê mirov eqd dike dikeve mêjê de mirov îhram dike dikeve nusukê hecê de welhasil mirov niyet dike û destê xwe danê ser hevdu eger eqda îhrama eşqê pîrê eşqê bikit Bibestit yanî bikit, dê çi xem ger helqeyê rehnê xaneyê xemmarî bit. Eger ku min ev qapîtê xwe, helqeyê xwe di mala rehî mala meyê de yanî xaneyê de min dabi min dabi rehîne jî ti xem di wê de nînin, ti guneh tê de nînin. Yanî eger Pîrê eşqê, eqda eşqa min, îhrama eşqa min kir, bila hizkê qapîtê min li meygedeyê, li meyxaneyê, bila gerew bimîne seb xatirê şûşekî mey. Gezmeyek qewsê şevîn aşiq bi nêva dil kevit, dê Ji can destan bişût xesma kevan nûbarî bit. Eger yek gezme, yek tîr, yek sertîrên qews, ew qewsên reş ew ên şevîn, eger nêva dilê yê aşiq bikevet yanî ji birhê yarê, eger ew birhê ku wek kevanî ne, Eger yek sertîr ji wa birha biçit dilê nêva dilê yê aşiq dê ji can destan bişût, wê bimrit. Yanî wê ji ruhê xwe destê xwe şût, xasma kevan nûbarî bit. Eger bike ew kevan nûbar e, eger nû e, eger bikir e, eger keçik e, eger ciwan e, eger riwal e, ji xwe hêdî ye qet Destê ji heyata wî aşiqî ê şûştin. Wer ji qewseynan bi mîzan bê te cû tek xedeng Wer ji qewseynan bi mîzan bê te der cû tek xedeng Dê ceger bit pare pare, sîne tar û marî bit. Eger ji we her du qewsên. Dilberê bi mîzan, bi ostayî, bi mîzan, bi ölçî di cût qedeng bên dilê min, di cût. Dê ceger bit pare pare, wê singa min parçe parçe kit, singa min sîneya min jî tar û mar kit. Yanî wê min ji halê rakit. Xûn ji mêlakê bi derba xencerê ger bête der. Eger ji mêlakê xwîn pê derba xencerê hat der, yanî êkê em bêjî kêr li min da û xwîna mêlaka min hat der, bû şehîdê eşqê êdî. Ew ez bûm şehîdê eşqê. Êdî ji ku hişyarî bin? Ma maye ez bêm ser hemdê xwe. Ez ê ji ku nîka hişyar bibim û ê nêv însanan? Dê ji wan le'leyên şifayê dil bi qanûn telbe kin. Da îşaret xweş bikîn her çî kesê bêmarî be. Dê ji wan le'la yanî ji wan lêvên sor şifaya dil em ê xwazîn bi qanûn telbe kin. Wey her çi ku qanûn kitêbekî ya Îbnî Sîna ye ya doktoriyê ye. Wekî em ji wan lêvên sor wekî qanûnê em şîfayê telbe bikîn. Da îşaret xweş bikîn her çî kesê bêmarî bit. Da em bi vê îşaretê wa xweş bikîn canê wa baş bî tenduristiya wa bînî cih heçî kesê bêmar û nexweş û neserhişê xwe bit. Bilbilê mecruhê eşqê ta xeta xara neyîn. Dê gulava rîşê sîne bişkuwek bêxarî bit. Ew bilbilê mecruhê birîndarê eşqê bi taqeta stiriya nînin. Lê gulava rîşê sîne pîneya singa birîndar bişkuwek bêxarî bit. Dibe tu gulkê bidiyê ew bişkuk jî xar tê de nebe zaten birîndar e. Ew bi xwe birîndar e. Her dilê bazî sifet dê seydê teyxûnek webî fir û perwazê humayî pençeê şinqarî bin. Her dilê bazî wek sifet wek bazîya ne, bazîya ew teyrê baz. Yanî lazim e ew hema her kesê neyêxin dilê xwe de. Bila seyda Dewlet quşûkê ve mijîl bibit. Teyrek yê dewletê yêk welê bit, fir û perwazê humayî, fir û perwaza wê wek teyrê dewletê, huma quşûk teyrê dewletê tê gotin, pençeyê şonqarî bit, pençê xwe jî wek şonqar, pençeyê şonqarî bit, belê şonqar ew jî teyrekê avê ye, wextê hûlê digire hêdî bernadit. Yarê dê hakim bitin qewlê reqîban guh nede nekir. Şahê milkê dilberê dê failek muxtarî bit. Bêje yarê dê hakim bitin ew yar ku hakimê mesela xwe bi qewlê reqîban guh nekir. Bila qewlê neyara nevîna guhê xwe naditê. Şahê milkê dilberê şahê milkê dilberê. Yanî şahê milkê dilber an nexwe yê dilber dê failey muxtarî bi. Failey keyfa xwe ye. Wê muxtarê xwe bi guhê xwe nade xelkê. Dil bi zulmê nasojê xenç û xet û xalên di dil. Xeyrixwahên dewletî mîrê ji wan guhdarî bid. Dil bi zulmê nasojit, naşewitînit. Xenc û xet û xalên di dil. Evên henê wextê mirov bişewitîne, dilê mirov bisojin jî ne bi zulm e. Bîlekîs heq e ku bisoje û bişewitîne. Xeyrîxwahên dewletî mîrê ji wan guhdarî bit, yê xêrxwazê dewletê bit, lazim e mîr bê guhdarkirin ji wan. Yanî bê guhdariya mîrê xwe kin. An nexwe Xeyrixwahê dewletê eger mîr e, lazim e tabe'ê xwe guhdar bike. Teyrê dil bê tem'ekê nayê te de şehzadeyan. Qûşiçî şahîn di destî wî dibê azarî bit. Teyrê milkê dewletê, teyrê şehzad, yek şehzade biçe nêvçîra teyra, lazim e tişkê bêxe. Firaxa xwe de an em bêjin davkên xwe de tem'ekê bixin tê de. Çawa mole biza di danivê dê diqene bênê, diqene heywan bênê. Ew jî vêca yê milkê teyrê dil bi lazim e tem'eyek ya dil jî heye. Wey tem'eya va teyrika. Qûşîçî Şahîn di destî ew qûşçî ev tirkî ye, ew qûşçiyê Şahîn di destê wî de wê dibê azarî be. Lazim e wa teyrikên çûlê ve bên nerevînin, azar nekin, wa neêşînin. Lazim e eger mirov jî bixwaze dilbera xwe bi dest xwe bêxe, lazim e mirov dilê wê neêşînin. Mirov tem'ekê dane ber, mirov cilwekê jê re bike, mirov naskê bêjitê. Bendeyê Bayxwî bivê dê meylê sîm û zêr neke. Ew kûl e, ew bend e, ew ê ku Baxwî divêt yê Xwedayê xwe bivê dê di wê dê de meyla zêr û zîv neke. Çimkî mirov Xweda ne ser xatirê zêr û zîv we tercîh dike. Vê wextê mirov zêr û zîv nedanî pêşiya vîna Xweda, da etaya padîşahan bê hed û jimarî be. Vêca etaya Xwedê, Ya padîşaha bê hed û bê jimar e. Ema şertik heye, lazim e mirov baxûy bivêt bê meylê sîm û zêr. Sar dibit dil ma bi cewr û cefayan zerreyek. Gelo ma bi zerrekê jî dilê mirov sar dibit û cewrê jî û cefayê jî mirov ji dilbera xwe bibînê qet'îyen mirov sar nabit. Çira? Eşqî teb'et nare hingî dê bi çi dijwarî be heçî tebîetê wî eşq bit hingî bi tebîet eşqa wî yê zêde kir dilê wî yê bêhtir bi ar. Leşkerê alem meger yekser te dijmin bin mela ey mela eger yekser alem hemî neyarê te bin xem bi mo yek nakişînî ger te dilber yarî bit eger dilber yara te bit Yek gram xem û keder ji te re nînin ey mela. Gelê guhdarê hêja ez dixwazim vê bibêjim ev nazîrek ya min e ji vê qesîdê bi xwe re. Nazîre çi ye? Nazîre ew e mirov benzerê vê qesîdê çêkin. Yanî serwa wê wek hev, rewiya wê wek hev, pêşrewî û paşrewî wek hev, Qafiya wê jî wek hev, lê belê mirov hinek kelîme dît şixulînin eynî mana, mana jî wek hev. Min jî xwe li vê ceribandiye înşallah ez bêjim belkî min çêkiribe. Wezna wê jî faîlatun, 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 faîlun e wek ya vê bi xwe ye. Hûriya nazo delal gava înayet wê hebit. Her wekî Arê Îbrahîm sar û germî dê nebit. Mesela, ger ji vê hûrî siruştê irfeyek îzharî bit, dê bi bit narê Xelîlullahî dûjeh sarî bit. Eynî wezne, eynî qafiye. Ger ji bin perdê derînin destê nûrîn û şefaf, kewkebû roj dê nemînin roj ji wan dê berze bit. Ger ji eksa kûfiyan ew keskesûr bêtin derê, her derê nûrîn bibit mîna dera gul tê hebit. Ev çira bênûr dimînin subhê ya wê reş dibit. Ev qise dawî lê nayê Ew qise dawî Ew qise dawî lê nayê zil dema behsa me bit. Em bikîn behsa wê zilfa hatî ba danû bixwîn qiseya miskê qetê tin çendiya tatarî bin. Ev benê pê têm girêdan helqeyek pirça wê ye mifteya wî kelbê eşqê pelçema yara me bin. Miftiyê vînê dema wî xwesteka eşqê dikir kincê xwe ew did bedêla wê meya xemdê nebin. Sertîra birhên direj çaxê dilê dildar kevê ew çi ew ji canî dê xelas bi xasî ma nobare bit. Ger ji wan birhên direj cotek peyîk ew bêne dil ev mêlak dê ker bi ker bit sîne dê wêrane bit. Her dema kêrek ku danî cîgera min xwînî kir dê bibit qurbanê eşqê dî nema ew zînde bit. Her kesê ketiye evînê ger evî saxî bivêt dê ji wan lêvên du sûr aramiya can qelbe kir. Totiyê bûbit birîndar şewkê dil ra nagirit, pîneya singa birîndar dê gula bê xare bit. Ev dilê wekbaziya wî teyrekî hûma divêt, da dema nêvçîr bikit ew girtinek yekcare bit. Dilberê hişyar bitin ew ya nevîna dê nekit, hakimê dilbir bitin ew pê divê kêfa xwe bit. Kotekê serdil tunînin ew bi ar bê sotinê yan bivên hakim bimînin lazim bîgane lazim e bîgane bit. Bê bedel dil nabe nêvçîr ew ji bo şehzadeyan ew kesê teyra xwedî kit ew divê bê dexte bit. Her kesê Allah divêt wî muhletê muhbetê nadê pera da ku dana wî xwedayî qet vebiribû çênebit. Dil bi yek car paş de narit ew bi cewra dilberê her kesê dilber hebîb bit germa wî dê zêde bit. Ekserê Eskerê dinya seran ser tev neyar bin bû mela wî qetil sejê tunînin her dema dilber hebit. Alema vîna heqîqî behmûrî çaxê bivêt sebr û samanek divêtin daîma ew gel te bit.